Endama Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Foza Yusuf têkildarî beşdarbûna jinan di muzakereyan de axivî. Foza Yusuf diyar kir ku ew ne yekbûna bi zorê, yekbûna demokratîk dixwazin wiha bilêv kir, Hevgirtina jinên Sûriyê ji bo civaka Sûriyê ya adil û pêvkarên paşverû mijareke bingehîn û stratejîk e. Endama Desteya Rêveber a PYD û Hevseroka Heyeta Muzakereyê ya Rêveberiya Xweser Foza Yûsif di derbarê pêşketinên muzakereyan, mafê jinan û şêwazê yekbûyînê de nirxandin kir. Foza Yûsif diyar kir, guhertinên mijarê nîqaşê ya hikûmeta veguhêzî ya Sûriyê bandoreke neyînî li ser encamên dosyayê rojevê dike û da zanîn di mijara lihevkirinê de xwedî hêviyeke temkîn heye. Foza Yûsif destnîşan kir ku Rêveberiya Xweser xwedî îradeya çareseriya siyasî ye û got, Ji bo serkeftina muzakereyan gelek hêmanên bingehîn pêk ane, lê belê betalkirina rêveberiyên Bakur-Rojhilatê Sûriyê mîna şertekî yekbûyînê nayê qebûlkirin. Di civîna me ya dawî de bi heyeta Şamê re li ser rêveberiya parêzgehan û şêwazê wê axivîn. Em li Helebê civiyan bi waliyên Şamê, Heleb û Humsê re avahiyên îdarî hatin nîqaşkirin. Her wiha heyetê me yê leşkerî û ewlekariya navxweyî li ser yekkirina hêzên leşkerî û ewlekariyê ya bi rêveberiya demkî re hevdîtin kirin. Me di pêvajoya borî de hewl da ku di muzakereyan de pêşketinên girîng bi dest bixin, lê gelek astengî li pêşiya armancê me sekinîn. حتى أثناء نقاش نقاشنا بخصوص نظام المحافظات أنا سألت يعني Foza Yusuf bal kişand ser girîngiya mafê jinan û wiha got, Hevgirtina jinên Sûriyê ji bo civakek Sûriyê ya adil û bêfikarên paşverû mijareke bingehîn û stratejîk e. Jin ne tenê xebatkar an karmend in, di navendên biryargirtinê de roleke çalak û bingehîn dilîzin. Ev xalana di civînê me de bi awayekî vekirî hatin diyarkirin. Foza Yusuf anî ziman ku nakokiyên navxweyî yên li Sûriyê rê li ber mudaxileyên derve vedike. Di navbera van her duyan de têkiliyeke hevseng heye û dibêje. Divê em bi xwe pirsgirêkê xwe çareser bikin. Helwesta me pir girîng e. Ya ku mijarê diyar dike ne hêzên derve ne, gelê Sûriyê ye. Lê ger em vederkirin û înkarkirina mafê hev bidomînin wê hêzên derve bi ser bikevin. Ev meseleya me ye û divê em ji bo çareserkirina wê îradeyê nîşan bidin. Li gorî min li pêşiya me hê jî derfet heye û divê em ji vê sûdê bigirin. يعني الواقع العملي أيضا حضور المرأة هو يعني أكثر حتى من 50% في بعض. Di dawiyê de Foza Yûsif dibêje. Dema jin di şoreşa Sûriyê de cih girt, armancê wê yê bingehîn hebû. Ji ber ku makazagona Sûriyê mafê jinan jî paşguh dikir. Niha li dijî beşdariya jinan xeteriyeke mezin heye. Rola jinan tê marjînalkirin, vederkirin û înkarkirin. Fikr û qorala piştî bidawîbûna şer divê jin vegerin malê hê jî heye. Em wekî jinên Sûriyê divê ji bo avakirina Sûriyeke ku mafê jinan bi awayekî destûrî, makazagonî misoger dike bi hev re bixebitin.